Ev daristana Nahya Şirazê wekû beşek ji hawlatiyan didane diyarkirin temenê vandara pitir e ji 30 sala. Lê di niha da ji ber negiringîdana layanên peywendîdar û çavdêriya wan. Piraniya dara hatîne sotin û hin jî di niha da ji ber nebûna gaza pêtivî dihêne birîn bû supên dara. وەکو بینێ ما دۆرستۆنە کە هەیە ئەڤکە ڕۆژ بە ڕۆژێ تێتاش نۆڤبرن و کۆشی تێنە برین و ئەوێت ناوەتینە برنجە حەتۆن و کە تێنە سووتن میجۆلا مام دەخۆزە شلۆیانێت پەیوەندی دۆرکەین گرنگی بێ دۆرستۆنێ بدەن جوانیۆڤێ دۆرستۆنێ نۆف ناحیە شێلۆزێ دۆ گەلێکە ڕۆژ بە ڕۆژێژی یۆ تێتاش نۆڤبرن çavdêrî ne bu daristanê û hikûmeta me jî ne hendo mihîm ku bu daristanê çavdêriyê lê nagetin û ew şirtê diqet kira û ew dî diqet kirin ji me çi nedîtîne navkuajên navxebatî me çi nedîtîne olam keyfa xwe dorêter birêtin bed tîta sopê kes çavdêriyê lê nagetin. Me peywendî bi efserê polîsên daristana Amêdiyê kir derbarê evî babetî. Lê amade nebû bersiva me bidet. Evroke Türkiye'ye çend xolaka kabrayı biçir bibrit û bu karbînî bi sobnê diyare xemsariya hikûmetê xasatan çeqê daristanê xemsariya kamazina hey derbarê parastina vî dîmerê hindeyê ciwan ya baş ew bûye parastina wê bête kirin xelkekê bi xwe mifajê wergir bo wekû xizmetguzariyek. Li gorî zanyariyan hejmareka kesa wekû polîs hatbûna damezrandin da ku zêrevaniya evê daristanê bikin. Lê di niha da çi kesek zêrevan nîne û xelek jî dibêjin. Ji xemsariya layanên peywendîdar e ev daristana roj bi roj berefnemanê ve diçît. Nihat Wêremariyên Artî, Nahya Şirazê.